Fermana aştî ye. Rojeke hebû tune bû. Riviyek hebû. Ew rivî hem rojê çû dijiya mirîşka. Mirîşk bi xwe didijî bi xwe dibir. Riviyê goştê mirîşkê dixwar û pelê wan jî bi xwe dikire balge û piştî wan. Rojek dî rivî li kuna xwe derket çû dijiya mirîşkê. Rivî li qeraxa gundekê rastî dîqirekê hat. Rivî hêdî hêdî xwe dîqilê nêzîk kir. Xaş di ku dîqilê bigire. Ema wextî çavê dîqilê pê ket gelek tirşiya. Bû pirapirawe. Firî çû serê çiqa darekê. Hat bin darê rawesta. Ser ji her berxwedan dîqilê. Rivî zanîn ku neşê ser darê bikevît. Xwe dîqilê bigirît. Bi hindê piçek fikirî fikirî pajî jî siraw li dîqilê kir. Gotin los bas birayê min tu çawa nî? Dîqilê da bo silav da gotê gote ez ji tu birayê yê ku din nîne. Tu duşminê me yî. Rivî kenî û got ma te fermana paşayê negihîştiye. Dîqilê cewab da û got fermana çi? Rivî got paşayê ferman da gotiye êdî heme heyî tu birayê diyek. Êdî ser û kêse qedexe ye. Êdî kesê heq niye zurmê kesê bike. Êdî gurg û mêhê di gerek ser. Her çî devî te gulliko, dê çi te ve guriko. Sêr jî devî te çêro, gawan dê çi te ve çêro. Kaftarê jî dê çi te ve bizino. Sar sar rûvê êdî dê bine dest birayê diyek. Dê qilê jî dê sor pişta rivî bîtin, dê çi te keyf û seranê. Dê qilê gotê min nebihîştî wî, belê misgîniyekê gere xweş e. Rivî gotê erê misgîniyekê gere xweş e. Riviyê gotê sedarê were xwar. Were pişta biraya xwe siwar be. Geyran û seriyan. Di em gerek biçine geyran û seyranê. Vê demê dîqilê serê xwe bilind kir û gerdena xwe dirêj kir. Berxweda geriyê gundin. Riviyê rê pirsî te xêre bira te çi dît? Tu got û berxwedaya çi? Dîqilê gotê vê hesak bi lezê kete layê me. Guhê xwe mît mîtê kirin. Cilka xwe jî danaye ser pişta xwe. Yetet ema yetet ha. Çayê wê jî ye biriqin. Dema ku rivî ew nanîşan dihîştin, cilka xwe dana naringê xwe. Heca dîqilê gotê te xêla bira. Dê tu kê ve helê? Were were be te negot dê çine geşt û seylanê? Rivî gotê ne ez neşêm rawestim. Yê bil me têt seyê siwanê ye. Ew dê hêt dê min girît û min dê xendikênît. Dîqilê gotê ma te negot? Paşa wek fermanê day. Kesê heq niye zorê kesê biketin. Rivî got rast e berê ez tirşîm ev jî wekî te nebihiştibît fermana paşa. Yê baş ew e pêş hatina wî de ez xwe firedem. Rivî dîrka xwe dana naringê xwe da û razî û rê rê dûr ket. Xwe pis gireke weşart, pajî jî xwe gehande hêrîna xwe. Dîqilê jî kire pirapir û çûna gund. Diqilê serxotîya xwe bi warike ferqa qey got. Hingî jî herin vê çîrokê bi warik û ferqa qey xwe dibêjin. Ez jî hatime we çi.